Bendava Berxwedanê bûye wargehê hemû pêkhateyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Li hêlekê berxwedan heye û hêlekî jî hevgirtina hemû netew, ol û gelan heye. Em vê yekê di helwesta xelkê ku parastina bendavê dikin dibînin. Di 86 rojên berxwedanê de nûçegîhana me Ciwana Cuma bi azlayfekî coş û nêrînên gel ji me re ragihand. Îro roja 86an e ji nobeta bendava Tişrînê ku gelê bajarê Reqa, Tebqa, Dêrezor û koçberên me yên Efrînê li nava ser bedena bendavê dîlana azadiyê digerînin. Propaganda û şerê taybetî yê çeteyên dagirkeriya Tirkiyê ku dibêjin bendava Tişrînê ji hêzên Sûriya Demokratîk vala bûye û kesek li bendavê nemaye. Em li vir li ser bedena bendavê dibêjin. Îro hêzên Sûriya Demokratîk Qesede û Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, hîna jî di nava tunelên xwe yên şer û dimûziyên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin. Propaganda û şerê taybetî ku derdikevin ne rast in. Tenê şerekî taybet e dixwazin psîkolojiya gel pê xirab bikin. Her wekî gelê me yê berxwedêr jî li ser bedena bendavê dîlanê digerînin. Weke ku hûn dibînin gel li vê derê bi coş û heyecanekî mezin hevkarê min Loran dikare dîmen ji we re bide xuyanîkirin. Bi coş û heyecanekî mezin gel li vê derê him dîlan dike him jî bi sloganên Bijî berxwedana YPJ'ê, Bijî berxwedana Qesedê gel li vê derê bi coş û heyecan nobeta xwe dewam dike. Her çendî ku şerê taybet yê dagirkeriya Tirkiyeyê li ser gel dewam dike, her çendî ku Balafirên keşfê yên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanê bendavê nayên daxistin jî lê belê gel bi moralê xwe bi coş û heyecana xwe îsrarlî ye. Em li vê derê dikarin hinek nêrîn bigirin. Merheba ji te re. Ehla û sehlen heval. Hûn dixwazin çi peyamê li ser vê bendavê bidin? Li ser vê vê kêfê em dibînin ke şebî Sûriyê tev da û bilexas şebî şimal şerq Sûriyê em bi kêf in li ser Seddê Muqawimê, Seddê Şehîda em hir û pir kêfxweş in e. Bi navî Îslamî Dîmokratî ez hatime vi derê. Ehl-il Bêt. Bi navî Hecî yek dibe ez însanekî misliman im, xêncî misliman im. Seddê şerefê ye, seddê namûsê ye. Xêr e em giştik birakê hev in. Hezretî Muhammed dibê Kullukum li Adem wel Ademu mine turab. La ferqe beyne erebiyên we ecemiyên illa bitteqwa. Xwedê Rebbî alemê ji kêfê hez dike. Xwedê Rebbî alemê em çek em çêkirine li ser vê erdî bi me şa bibe, me bibîne. Ne em li hev dixînin, em xwînê birjînin. Heva kurmanc e, heva ereb e, heva hana ye, heva hana ye. Na! Men i'teda fallahu la yuhibbul mu'tedîn. Win li me dixin û em malê me xera kir. Em ê bang kin rîsaletê însanetiyê bi navî Xwedê jûr, navî selam. Xwedê Rebbî alemê navî xwe selam e, ji selametiyê hez dike. Xêr e em giştikî bi hev di re biîşin. Kurd, Ereb, Mesîhî, Zeredeşt, Yahûdî em giştik qûlê Xwedê ne. Welhemdullah ji vê royê re em li pişt hevala ne Quwa Sûriye Demokratiyê bi kurmancê xwe, bi erebê xwe, bi eşûrê xwe, bi tirkmanbînê gênde em li pişt wan ne. Û saeta we xweş. Gelek spas her hebî. Belê rastî jî coş û heyecanekî xweş e ku agir jî li vê derê hatiye vêxistin. Gel li vê derê nobeta xwe dewam dike. Ez li vir peyama dayikekê jî werbigirim. Ez peyamekê ji we bigirim. Çi dixwazin bêjin? Em ji berê Efrînê ne. Em hatin Şehba. Em Serok Apo dixwazin rêzgar bibe. Em her herdem em ê ser linga biskinin, em ti carî nakevin, em ti carî ji dijmin Erdogan em natirsin, yek terewîst e, em ji şerê taybet natirsin, em dixwazin çar perçeyê me Kurdistanê rêzgar bibe, sed bi zed sed sedê me ye, em ti carî nadin ti kesî, av ava me ye, kehrebe kehreba me ye, şehîd şehîda me ne, heta nuqtike xûn ji canê me de heye, em dest ji berndava xwe bernadin. Her bêjî belê. Bênerên hêja ev e atmosfera roja 86emîn ji nobeta bendava Tişrînê gel li ser vê derê bi coş û heyecan e. Gelê Reqa, Tebqa, Dêrezor û koçberên Efrînê li vê derê ne. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesede û Yekîneyên Parastina Jûr YPJ jî di nava tunelên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin û hîn li ser em bêjin di mûzî û tunelên xwe de şer dikin, li ber xwe didin. Destanên lehengiyê dinivîsînin û propaganda û şerê taybet ê ku çeteyên dagirkeriya Tirkiyê li ser medyayên dijîtal didine meşandin rastiya wan nîne.